Bi navê Xwedayê mezinî dilovan û dilovîn. Bi navê her şehîdekî ku bi xwîna xwe axa pîroz av da. Bi navê her mirovekî azad ku rezîltî û teslîmbûn qebûl nekir. Silavên Xwedê li we. Hêvîdar im ku hûn tev baş bin, selamet bin. Dost û hevalên hêja. Îro li Mêrdîna Ezîz hûn ne tenê mêhvanê salon û loqalekê ne. Lê belê hûn parêzvanê dîrokê ne. Hûn çêkirê pêşerojê ne. Ola me Pirtûkên me yî pîroz me fêr dikin ku cudabûna di nabeyna mirova de nîşaneke ji nîşanê Xwedayê me yî mezin. Çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Welew şa'a rabbuke lece'alen-nase ummeten wahide. Axiftineke, Xwedayê mezin berê xwe didê pêxemberê me Muhemmed silavê Xwedê li ser. Ey Muhemmed! Eger Xwedayê te xwestiba, mirova tev bikê yek reng, wê Xweda çêkiriba. Eger Xweda xwestibe me teva bikê Kurd di nabeyna girtina her du mujgila de di gotina kun feyekun de em tev dibûne Kurd. Eger Xweda xwestibe em tev bibine Suryan di nabeyna girtina her du mujgila de em tev dibûne Suryan. Eger Xweda xwestibe em tev bibine musulman, di gotina kun feyekun de em tev dibûne musulman. Lê Xwedê Teala xwest ku ev cudabûna hana di nabeyna mirova de hebe ji ber ku nîşaneke ji nîşanê ezemeta Xwedayê me yê mezin. Ji ber vê yekê jî ji mirova tê xwestin ku hevdû nas bikin, jiyanekî hevbeş bi hevdû re dirist bikin. Ew jî daxwazeke ji daxwazên Xwedayê me yê mezin. Çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Ya eyyuhen-nas, gelî mirova, înna xeleqnakum min zekerîn we untha, Me we jin û mêrekê afirandiye. Me we ji dê û bavekî xuliqandiye, ji Adem û Hewwa. We ceelnakum şuûben we qebaîl. Me we ji netewên cuda cuda, we di hêndir wê wan netewa de jî me we ji eşîrê û qebîlên cuda cuda jî xuliqandine. Ey Xwedayê me yê mezin, te em ji dê û bavekî cuda xuliqandin. Te em ji netewên başqe xuliqandin. Te di hêndir wê wan netewa de jî te em ji eşîre û qebîlên cuda cuda xuliqandin. Çima ya Reb? Gelo ji bo xatirê ku em hevdu tune bikin? Gelo ji bo xatirê ku em hevdu qebûl nekin? Gelo ji bo xatirê ku em hevdu bikujin? Gelo ji bo xatirê ku em hevdu ji holê rakin? Bêgoman na. Demê ku mirov divegerê rastiya olê, em dibînin ku Xwedayê me ji me re dibêjê, Me we jin û mêrekî xuliqand, ji netew û qebîle û eşîrên cuda cuda me we xuliqand, lîtearefû. Ji bo xatirê ku hûn hevdu nas bikin. Ji bo xatirê ku hûn destê xwe bêxine destê hevdu de hûn vê dinya hane bi hev re ava bikin. Kurdistan her tim hêlîna jiyanekî hevbeş bû. Merdîn ev bajarê hay qedirbilind ku kevirên dêra bi dengên minara re tevlî hev dibû. Di bin sîbera wê de Ermen, Suryan, Kurd, Ereb, Tirk bi sedên sala di bin yek tavê de jiyan dikirin. Bi hev re jiyanekî hevbeş dikirin. Lê mixabin ew jiyana hevbeş gelek kesên nehezkiriyê jiyanê hewl dan ku wêna têk bibin. Ji ber vê yekê îro win levdû kom bûne ji bo xatirê ku win biryarekî mezin bistênin. Ne ji bo xatirê ku win ser dîrokeke dagirtî êş win bisekinin. Lê ji bo xatirê biryarekî nû ku jiyanekî hevbeş ji bo serdemekî nû win biryara wê bistênin. Ji bîr nekin ku jiyana hevbeş ji jor ve nayê ferzkirin. Di odên girtî de li ser mirova nayê vûcûdkirin, nayê ferzkirin. Jiyana hevbeş ji wan dilên dilsoz rast demê ku pira di nabeyna dila de çêdikê berî siyasetê. Ji ber vê yekê civîna wey îro gerek bibê sebebê wê biryarê. Wek ku hûn dizanin ez mirovekî oldar im, erê, lê bahweriya min nayê bi karanîna olekî pîroz ji bo xatirê tunebûna netewa, ji bo xatirê tunebûna mirova. Bahweriya min tê bi olekê ku rastiya wê na dibêjê mirov tev wekî diranê firçeyekê ne, wekî hev in. Bahweriya min tê bi rastiya olekê ku pêxemberê wêna silavê Xwedê li ser dibêjê, ew kesê ku zulm û zordariyekê bikê li ser mirovekî zimmî, wekî ku zulm û zordarî li min kiriye. Bahweriya min tê bi wî pêxemberê ku dibêjê, ew kesê ku te'dekê bikê li mirovekî zimmî, roja qiyametê ez xesîmî wî me di himberê Xwedê Teala de. Ji ber vê yekê civîna wey îro gerek bibe ronahiyek ji serdemekî nû re. Serdemekî ku hûn di Mêrdînê de biryar bidin. Mêrdîn îro ne tenê bajar e, peyamek e. Peyameke ku hûn ji dinyayê tevî re ragihênin. Hûn zarokê vê axê ne, hûn biryar didin. Jiyanekî hevbeş bi hev re ava dikin, jiyanekî hevbeş ku nayê avakirin li ser xapê, jiyanekî hevbeş ku tê avakirin li ser edaletê, li ser naskirinê, li ser rumetê, jiyanekî hevbeş ku win biryar bidin win bi hev re vî welatî durist bikin. Bijî win, silavên Xwedê li we.